Kêmê du hefteya ji bo referandûma Tirkiye maye û çalakiyên partiyên siyasî jî zîde dibe. Pirsgirêkên di navbera hin dewletên Ewropa û Tirkiye bandora xwe daniye li ser çalakiyên vê referandûmê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî vê hefteyê beşdarê çendîn mîtîngên referandûmê bû û helwesta Ewropa dîsa rexne kir. Bunlar uluslararası hukuk nedir bundan da. Ev nizanin hiqûqa navnetewî çi ye. Ez dibêjim hûn faşîst in ew aciz dibin. Ez dibêjim hûn bermakên naziyan e dîsan jî aciz dibin. Acizbûna hewe ne xema min e. Heta hûn helwesta xwe neguherînin ez jî gotinên xwe naguherînim. Partiya AKP bi çar aliyan çalakiyên xwe zîde kiriye. Parlamenê AKP Abdulhamît Gül jî beşdarê konferansek li Washingtonê bû û behsa referandûmê û qanûna bingehîn kir. Bu reform paketiyle Bi vê paketa referandûmê xelk dikare bi hêsanî nûneratiya xwe hebe di desthilatê de. AKP û Serokkomar Recep Tayyip Erdogan desthilatdariya xwe 100% ji gelê Tirkiye distîne. Bi sîstema perlemanî zehmet e kar birêve biçe. Ew kesên dijî vê paketê radiwestin naxwazin pêşveçûnên baş li Tirkiye bêne holê. Qanûna bingehîn ya niha piştî kudetaya leşkerî ya sala 80 hatiye çêkirin. Em hewl didin vê biguherîn û pêşiya Tirkiye vekein. Parlamenê berê yê CHP Aykan Erdemir ji piştî vê konferansê ji dengê Amerîka re nêrînên xwe parve kir û dibêje Recep Tayyip Erdogan bi fiîlî karê xwe wek sîstema serokatiyê rêve dibe. Ew dixwaze bi tenê vê bike fermî. Benim açımdan baktığımızda Bi nêrîna min roja piştî referandûmê encama vê her çi jî be civaka Tirkiyeyê dê parçetir bî. Çunkî çalakiyên vê referandûmê gelek tund derbas dibîn. Hem ji mafên demokrasî hatine dûrketin, hem jî zordestî jî zêde bûye. Ji ber vê yekê ez dibêjim encama referandûmê her çi bî Tirkiye dê winda bike. Li Tirkiyê pirsgirêkên maf û azadiyan her dem hebûn. Eger encama referandûmê nebî Tirkiye dê wek her demî lê berdewam bît. Eger encam erê bît, ev rewş dê kûrtir û ne baştir bît. Şeva 16 Nîsanê encamên referandûmê yê eşkere bibe û xemgîniya herî mezin ew e ku Tirkiye yê roja 17 Nîsanê yê çawa ji xew rabe û yê dest bi rojek çawa bike.